Xwedî daxwaziya me ev ye eş layenê peywendîdar û layenê rêxrawê mafê mirovî rojnamanivîsa xwe taybetiyê Duhokê ku bêne ser xet bo rojnamevan Qehreman Şukrî bê piyasaya rojnamevaniyê bête dadgehkirin nek bête dadgehkirin wekû tawanbarek bête berçavkirin çunke ew dengê azad digehînî te. Belê muxabirî ve ku Qehreman Şukrî rojnamevan ku pitir ji du heftiyan e ji aliyê asayîşê ve hatiye desteserkirin, rastiye ve karek e ku ne piyasayê dide kirin, ne desthilata parêzgeha Duhokê, ne rêz li yasa rojnamevanî dikin ew li Perlemanê Kurdistanê derçûye ku bi wê yasayê teamulê li gel rojnamevanê bikin. Lê mixabin ku pitir ji du heftiyan e ku kes karên dû jî ne rê nedaye ku seredana Qehreman Şukurî bikin. Rastî Qehreman Şukurî ne yê êkî ye û ne yê dumayî ye ku li bin desthilata Behdînan ve ku hukimraniya wê ku salanên borî bi dehan rojnamevan û çalakvan ku hatine destserkirin û ketine zîndanan ve lê mixabin ku ev li demekê ku bi navê azadî raderbirîn tavin û lê derencam ku çendîn çalakvan û rojnamevan têne destserkirin ku bê ku hîç Serederiyeka yasayî ku li gel bête kirinê. Lewam daxwaz dikin ku zîtirîn wext qehreman Şukurî bête azadkirin yan jî ku bi yasa rojnamevanî teamul bête gelkirin ku teslîmî radastî bingehê polîsa û dadwera bide kirin ne ku ji aliyê asayîşî ve û ku bikine joreka daxiraw be. Çendîn rêkxirawên ne hikûmî hene, herwesa sendîka rojnamevan heye ku beramber vê desthilatê ewil behdîna têde kirin. Wê seredêrgeha rojnamevanan çalawan tê kirin ku evan rêkxirawa û sendîka rojnamevanan bêdengî hilbijartiye ku beramber vê sitemkariya li çalakvan û rojnamevan dikin. Em bi tundî evê kirdarê îdane dikin. Rastî hêvî xwazîn her careka ev kirdarê tenê hebin bi gora yasayekê bêne berpakirin û hêvî xwazim zîtirîn dem xwareman bête berdan zivrête nav mala xwe ve û bedaxewe yanî zorîna de rêkxiraw û çalakvan û rojnamevana li ser van kirdara di bêdeng in. Hêvî xwazîn bêne deng û dengê xwe berz kin û eva kirdarê tenê nêt şermezar kin.